Ji bernameya gundê me dem baş. Mijara me ya îro danasîna navçeya Misirca li ser bajarê Sêrtê ye. Misirc ango Misric ji heft navçeyên Sêrtê ya herî pêşketî ye. Navçe li Bakurê Kurdistanê li deşta Xerzanê hatiye avakirin û li gor cihê xwe li quntara Çiyayê Gurdilan e. Navçe ji bo eşîra Pencînaran weke paytext tê hesibandin. Tirkan ji navê Gurdilan sûd wergirtine û navê Qûrtalan lê daniye. Navê Qûrtalan ji navê Çiyayê Gurdilan hatiye girtin. Çiyayê Gurdilan piştî sala 1925 an dewleta Tirk bi temamî daye erebekî Sêrtî û navê wî jî daniye Mîrê Gurdilan. Lê piştî çend salan ew kesê ku mîr bûye nikaribûye gundên Kurdan ji hev rabigire û dev jê berdaye reviyê çûye. Li ser reva mîr meselokek jî di nava xelkê herêmê de heye dibêjin, Mîrê Gurdilan fitilî li Qaçîlan. Çiyayê Gurdilan çiyayekî xweşik e ku xwe ji herêmê re kiriye sîber û tabî. Piraniya gundên heft bavkalên eşîra Pencînaran li vî çiyayî dimînin û 15 20 gundên wan jî li deştê ne. Gundên wisa xweş avî bi dar û fêkî hene ku hetanî bûne mijara gotinên pêşiyan. Wekî nimûne eynik û eyndar, bêkend û minar xweştir in ji textê xwendekar. Navê Gundilan tê wateya ciyê Kurdan. Kesên ku li vê herêmê dijîn wek Gurdilî jî têne pênasekirin. Misirc weke erdnîgarî dikeve nav sînorê parêzgeha Xerzanê. Navê Xerzan ji navê Erzen ku li vê deştê navê bajarekî kevnar bûye hatiye girtin. Di kurdî de ji bo darên ciwan xerz û xerzik tê gotin. Xerzan him navê rûberekê, him navê herêmekê û him jî navê xelkê li herêma Xerzan rûdinine. Herêm wek deşta Xerzan tê nasîn. Herêma Xerzan di nav xwe de dibe du beş. Yek, Herêma Babosî, ev herêm ji bo herêma çiya tê gotin. Didu, herêma Reşkotan ango Deştî, girêdayî Misirc û bajarê Sêrtê ye. Ev deşt gelekî fireh û dirêj e. Piraniya deştê di destê êla Pencînaran de ye. Li rojhilatê deşta Xerzan çiyayê Gurdilan li bakur rêzeçiyayên Hezo û Sasonê hene. Li aliyê rojava herêma Reşkotan û çemê Xerzan, li aliyê başûr deşta Apikan û herêma eşîra Elikan hene. Beriya Îslamê bajarek di nava deştê de hebûye bi navê Erzen. Piştî Ereb hatine herêmê ji vir re Xerzan hatiye gotin. Di nav gundên Misircê de yek ji gundên navdar Eynqesir e. Eynqesîr gundê Mala Faro ye. Qesr û qonaxa Bişarê Çeto û Cemîlê Çeto li vî gundî ne. Bişar û Cemîl ji eşîra Pencînaran zarokê Çetoyê Îskan in. Bişarê Çeto serokê Konfederasyona pênc eşîrên Kurdan ji mala Faro bû. Lê sed heyf û mixabin mêrxasê Xerzanî serok eşîrê Reşkotiyan Emerê Gozê bi destê wî tê kuştin. Bişarê Çeto serok eşîrê Pencînaran e ku li Misirc û Qubîn ango Bişêriyê dijîn. Emê Gozê jî serok eşîrê Reşkotan bû. Şerê di navbera her du eşîran de pêk hatiye di dîroka Kurdistanê weke şerê mêrxasî û îxanetê tê zanîn. Bişarê Çeto ku bi piştgiriya Osmaniyan li hemberî Emê Gozê şer dike, piştî demekî ji aliyê Osmaniyan ve tevî du lawên xwe bi awayekî xwînxwarî têne kuştin. Mêrxasekê weke Emê Gozê ku bi destê Bişarê Çeto tê kuştin jî tim bi lehengî û mêrxasî tê bibîranîn. Dema behsa mêrxasiyê bê kirin û meth û pesnê kesekî bê dayîn, dibêjin ma Emê Gozê ye? Bişarê Çeto piştî demekî ku di navbera Kurd û Tirkan de şer çêdibe, tevî hemû çekdarên xwe ji bo serxwebûna Kurdistanê ew jî daxil dibe. Bi mehan li ser gir û tepikên Amedê tirs û xofê dike dilê dagirkeran. Bişar û sê zarokên xwe dikevin kemîna Tirkan û bi awayekî xwînxwarî têne qetilkirin. Gundê Zoqeyd dikeve nav deşta Xerzanê. Li Bakurê Kurdistanê çend gund hene ku bi xwendin û zanînê hatine naskirin. Zoqeyd jî yek ji van gundan e. Li vî gundî şaredarî jî heye û li dora 500 malbatên Kurd lê rûdinin. Li Zoqeydê hetanî dawiya salên 1960 jî sê heb medrese hebûne. Yek ji wan bi navê Medreseya Mezin hatiye binavkirin. Şêx Mehmûdê lawê Şêx Ebdulqehar zanyarekî mezin bûye. Şêx Cineyd û Şêx Fideyl her du lawên Şêx Mehmûd bûne û ji bilî rêçika Nexşîbendî. Ew di zanîn û têgihandinê de zanayên yekane bûne. Her yekê li medreseyekê ders daye feqiyan. Bi sedan û bi hezaran ciwanên Kurd bawername ji destên wan wergirtine. Li herêmê piraniya zana û alimên oldar yên ji sala 1930 hetanî sala 1970 li vir xwendine. Ji xwendina medresê zêdetir, bi sedan ciwanên vî gundî zanîngehên cuda xwendine û di burokrasiya Tirkiyê de cîh ne bala wergirtine. Piraniya axa gund heriya spîgewr, kevirên spî û tehtok e. Ji ber vê jî fabrîqeya çîmento jî li nêzê gund hatiye çêkirin. Li herêmên bi kevir û tehtok rez darên beîvan, li deverên din jî dehl pir têne çandin. Kêmasiya avê pir lê heye. Li herêmê pez û dewar têne xwedîkirin. Li gund avahiyên xwendinê çend dibistan, xwendageha navîn û dibistana amadeyî lê hene. Piraniya xaniyên gundiyan bi kevirên req hatine çêkirin lê gelek xaniyên betonî jî lê têne dîtin. Nişteciyên gund ne girêdayî eşîrekî ne. Têlan gundekî nêzîkê Misircê ye. Bi qasî çar kîlometreyan dikeve aliyê rojhilatê navçeyê. Gund zêdetirî sed malan heye. Niştecihên gund ji neh deh malbatên biçûk pêk tê. Têlan gundekî gelek kevin e. Gund di dema padîşahê Osmaniyan Yavuz Sultan Selîm de diyarê Şêx Hesen hatiye kirin. Wê demê di nav gelek gundên herêmê de tenê çend gundê misilmanan hebûne û yek ji wan Têlan bûye. Hetanî di demekê nêzîk de jî Têlanî bi navê gundê Qadiriyan dihat bîranîn. Debara gund li ser çandiniya genim, ceh, nîsk, nok, petêx û qawindan e. Bi taybetî petêxên Têlanî li herêmê bi nav û deng in. Çend cûreyên van petêxan girûz, naylon, şeberix, şemamok û ûşîn e. Bêleka xwarê gundekî herêma Bamerdê ye ku li jêrê bendava Ilisûyê ye. Li qeraxê çemê Dîclê hatiye avakirin û dîroka wî gelek kevin e. Li vir xaniyên şikeftî hene. Her wiha şikeftên ku berê wek mizgeft û dêr hatine bikaranîn jî hene. Her şikeft ji yek ango du odeyan pêk tê. Li gor gotinan di demên berê de ev cîh ciyekî pir taybet bûye. Aboriya vî gundî jî li ser çandin, masîvanî û kelekvaniyê ye. Piştî ku gundê Bêleka Jor ava bû gundiyan malên xwe kişandin wê derê. Gundê Eynikê ji Misircê sê kîlometre dûr e. Gundî bi eslê xwe ji navçeya Dihê ji eşîra Heciyan in. Eşîra Heciyan bi giranî li Dihê û Mûşê di bi cî bûne. Li gund ziyareteke bi navê Ziyareta Şêx Ereb heye pîroz tê hesibandin. Gel bawer dike ku ax û ava ziyaretê ji nexweşiyên zerikê re baş e. Mela Ebdulhadiyê Comanî nivîskar û alimê kurd e. Di sala 1917 de li gundê Comanî hatiye dinyayê. Navê bavê wî Mela Teyib, kalê wî Mela Seîd e. Gundê Comanî li herêma Xerzanê ye. Ji gund gelek kesên nemaze yên zana, rewşenbîr û mela derketine. Mela Evdilhadî xwendina xwe ya medreseya li ber dersdarê bi nav û deng Mela Mihyadînê Hawelî temam kiriye. Pişt re li çend gundan meletî kiriye û dersa gelek feqiyan daye. Mela Ebdulhadiyê pirtûkek bi navê Sêkêşan bi zimanê kurdî bi tîpên erebî nivîsiye û di sala 1998 de ji aliyê Zeynel Abidîn Zinar ve bi latînî hatiye tîpguhestin û di sala 1998 de li Swêdê hatiye çapkirin. Her wiha gelek helbestên Seyda Comanî jî hene. Helbesta wî ya herî navdar li ser şîna Mela Seîdê Kurdî ye. Mela Ebdulhadî di sala 2003 de li Misircê çûye ber dilovaniya Xwedê. Dengbêj Teyîbo ji gundê Zêwikê ye. Lobira Silêmanê Mistê û Filîtê Quto stranên wî yê ku pê dihate nasîn. Dengbêj Heciyê Qurtalanî, dengbêj Mihemed Canê Xerzî û Emînê Hemdûnî jî ji herêmê ne. Emînê Hemdûnî bi navê xwe yê rastî Emîn Yaşan di sala 1949 de li gundê Hemdûnî hatiye dinyayê. Hemdûnî gundê Êzdiyan e. Emînê Hemdûnî dengbêjiyê ji bavê xwe fêr bûye. Tesîra dengbêjên Xerzanî, dengbêj Teyîbo û Salihê Qubînî li ser çê bûye. Kilamên Ehmedê Îskan, Fatê û Koçero gelek xweş distire. Belê temaşevanên hêja, me îro ji we re behsa navçeya Misirca Sêrtê kir. Em ê hewl bidin hefteya bê bi danasîna navçeyekî din derkevin huzûra we. Hetanî wê demê bi deng û awaza Brahîmê Pîrikî bi kilama Bişarê Çeto bimînin. Dem baş.